Em dibên di ber xaka vî welatî de şehîd bûye û em bi şehadeta wîna gelkî serbilind in û serfiraz in. Di ber Kurd û Kurdistanê de birazê me şehadet kiriye û elhemdullah serê me gelkî pê bilind e û em fexûr in bi şehadeta wîna. Ji xwe şehîdbûna van her du xorta di ber xaka Kurdistanê de yê 40 Qamişlo bi, 40 Kobanê bi, 40 Şingalê bi, 40 Kerkûkê bi. Lê yanî bi ev her du xort jî Şêrzad jî û Ehmed jî du şehîd in. Yê ku ji eslê xwe de li Rojava li Kurdistana Sûrî pêşmergetî dikirin û kar dikirin. Evana du endamê Ketîba Ferhad Sebrî bûn lê ji ber astengî û li ber zehmetî û ber muleheqê yanî hatin karê xwe yê pêşmergetiyê li vir berdewam kirin û ew hêviyê wan gi vegeriyana xaka Kurdistana Sûrî lê car de şerefek û serbilindayîkê gi îro di ber xaka Şingalê de şehîd bûn û ew mizgîniya gi em bidin miletê xwe Em di wê bahweriyê de ne ke haceta miletê me û haceta Kurdistana Sûrî deqe bi deqe ferz bûye ke ew pêşmergê me derbas bibin. Lê em tenê ji bo ke ti birakujî çênebe, ti zehmetiyê, astengiyê meztir çênebin, em bendî tefahumekê ne ke ew tefahum çêbibe û pêşmergê me derbasî Kurdistana Sûriyê bibin. Ev pêşmergê welat in, pêşmergê Kurdistanê ne, canê xwe ber welat dane. û em bejna xwe ber wata wîn înşallah em cihê we bernedin.